ئەمێ دیمەنێکی بینێ سەرەکرانێ ئیرۆ و پشتی 18 ساڵان شێخ مرشد معشوق الخزنەوی سەردانا مزگەفتە شێخ معشوق کرد. ئیرۆ ڕۆژائینێ سەردانا مزگەفتە شێخ معشوق کرد و تێدا خوتبەیە ئینێ پێشکەش کرد. پشتی کو خوتبەیە ئینێ بجاوی کرد و ji mizgeftê derket gelek ji xelk û kesên ku hatibûne xutbeyê hazir bin li dora wî kom bûn û wêneyên xwe li gel wî girtin. Ev dîmen jî li ser torên civakî gelekî hatibûne belavkirin û ji bo me jî bi taybetî hate şandin. Me jî dixwest em bidine xuyanêkirin û bi we re parve bikin. Bêhteriya xwe li mizgefta Şêx Maşûq bûye. Li wê derê jî îro bi çend mijarên cuda dixwazim bêjim ku xutbeya înê di nava kesûkar û xelk û hezkiriyên xwe de pêşkêş kir. Ew jî piştî 18 salan hate Rojavayê Kurdistanê û li wê mizgeftê xutbeya înê pêşkêş kir.